Silav. Bînerê xweştivî xwîndkarê qedirgiran bû cara bû careka dî em û hîn digel bernamekî bernamê fêrkarî digel babetê fîzyay pola 12 amadeyî. Hêvî dike bi xwe mifayekî jê wegirin. Babetê me evro dê pişka du bû du bît zivrîn û bar neguhrîn dikevîte la perê 37 ji kitêba heweya menhecî. Bes berî em bihên qutabiyet hêja, xwîndkarê hêja dest pê bikin. Me divê carek wedî bîra hebîne çend xalê giring yê wana berî vê gavê. Tama nona berî vê gavê em axif bûn ser zebrî. Zebir me got hêma wê tawe û yasa wê me digot bû hês, lêkdanî, dûrî, lêkdanî sayê tête. Herwasa me bi hewe diyar kir ku dî sayê tête bîte ba zebrî ku pêk hatiye ji dûriyê û digel gûşa tête. û her wasa min divêt xîndkarê berêz ji bîra te neçît tête ew gûşe ye ew dikevîte di navbera hêzê û dûriyê yan dirêjkerî dûriyê. û ji bîr neke qutabiye berêz ku baskê zebrî yan baskê lêkzivrîne em şên bêjînê ew dûriye ew tewerê lêkzivrînê bihêt stwînî dikevîte ser hêzê yan dirêjkerê hêzê. û her wasa min divêt bîreha bîr me ve xîndkarê hêja ku zebir hemî gava bendel ser duhûkara êk hêz ew hêza kartêker em sepînîn bû lêkzivrîna tenekî û herwasa ser baskê hêzê. Bû nimûne çend taban û helbet me gotî jî ku ev her duhûkaret rastewanan gel zebrî. Yani çend hêz zêde bît yan baskê zebrî an dûrî zêde bît çend ev zebre dê mezintir bît çend lêkzivrîn dê pisanahîtir bît. Bû nimûne wekî me gotî nûke me divê dergehekî lêk bizivrîn dûr gîskê tu yê yan her du gehê tu yê ev ê ku bi çarçopê dergehî ve tu bi xwe dê têbînêke heke mif du mirov ewî dergehî veket yan darbê xît dê dergeh pisanahîtir vebî çimkî dê zebir pitir lê hêt û herwesa em bû destê dergehî têxîne rexê dê dergehî ev rexê ne ku gîskê dergehî pê ve ji ber ku da dûriyê zêde keyn. Demê me dûrî zêde kir helbet careka dî dê dergeh pisanahîtir vebît ji ber ku dê zebir mastir lê hêt. û her wesa me got fîzê de gelek gelek xîndkarê hêja yekê pîvanê gelekê giring in. Em zanîn yeka pîvana zebrî çi bû Newton metir. Heke li bîra te çû. Bû nimûne li bîra te çû çi yek tene pîvanê nîv dewletî hê zebir dibîte hêz lêkdanî dûrî û lêkdanî sayn tête. Sayn helbet sayn yew bê yeke ji ber ku bîte rêje di mabeyna du rehendê wek hev û dûrî jî metre tête pîvan û hê jî bi Newtonê îden dê bijî Newton lêkdanî metre ev e bû yeka pîvana ya zebrî. Ku em bêjinê taw. Me bi her dersa dî bi berfireh got me nevê zêdetir bû bînerê xwe dirêj keyn. Ev li diheyne pişka du bû du. Pişka du bû du çi xwe vedigirît. Tiştê digirin pişka du bû du ku xwe vedigirît me hey çûyîka baristeyê. Çûyîka baristeyê hêja hêja qediryan ew e bize xaleke ku çiyan de hemî baristeya tenî tê de xirve bikeyn bû vekolîna livîna cihgor. Yani xaleke. Seke me tenê teyn û ji bîneke me tenê tenê rêk û me tenê teyn neyê rêk. Em qonaxa 12 de dê bes ser tenê rêk axvîn ka dê çawa şeyên çûyîka baristawa derêxîn. Îne me gotî her tenekî yan em dê xalekê jê girîn tenî de dê wegirîn hemî baristaya vî tenî ya vê xalê de. Bû nimûne me got em dê vê qonaxê behsê. Tenê tirêk keyin. Tenê tirêk wekî me hey xiştek yan şaşpalû û me hey gûyî. Gûyî dibînî nav gûyê de an jî navenda gûyê dibîte çûyîka gûyê. Îden ew dibîte çûyîka endezayî ya gûyê. Ev çûyîka endezayî em şên wegirîn wek çûyîke bariste ya gûyê her wekû barista vê gûyê hemî di çûyîka wê re ya endezayî re diborît. Û xiştek jî her wesa. Bo nimûne me ya hey dibêjîn li vêrê me ya hey gûyek. Ev e gû ke tenekê rêk. Tenekê rêk. Tenekê rêk nîveka wê de xwe nîva gûyê de ev e he çûyîka gûyê ye çûyîk. Çûyîka endazeyî. Em şê vê çûyîka endazeyî ku ji ber ew gûye tenekê rêk e. Em şê vê çûyîka endazeyî hesab bikin çûyîke bariste. Em şê bikeyne çûyîke bariste ya evê gûyê. Her wesa qutabiyê hêja xwîndkarê berêz heke me hebît xiştekek. Eve xiştekek teqal ke dibîn hemî riyê tu êkin hemî riyê vê xiştekê êkin dibîn xwe nava rasta nav vê xiştekê de ji ber ku tenekê rêke îde naveka vê xiştekê de dibîte çûyîka endezayî endazeyî ya vê xiştekê em şê vê çûyîka endazeyî helbet her hesêb keyn wek çûyîke bariste. Ev enzime çûyîke. Her wekû barista vî xiştekî yan barista vê gûyê hemî ya di vê çûyîkê re têd. Ev e çûyîke baristeyî bû. Dîfra meye hey berêzan meye hey zebrê barê neguherînê. Zebrê barê neguherînê berovajiya zebrê ye. Sekê zebrê dî şiyana hêzekê bû bo lêkzivrîna tenekî li dûr tewerekê diyar kirî. Li vêrê bergiriye. Çawa dibê zebrê barê neguherînê qedera bergiriya tenekî ye. Bo her guherîneka di livîna lêkzivrînê de. Yanî vêrê bergiriyekê dê ev zebrê bar neguherînê dete me. Bo nimûne me ya hey min gûyek ya lêk zivrîd. Gû ya lêk zivrîd. Ev gûye her manayê di barê lêkzivrînê de her dê hewl det ku mîte ser lêkzivrîna xwe bê ku heke zebrek yan hêzeka derekî kartêkirinê serketin. Îden wextê hêzeka derekî kartêkirinê ser kir dê mecbûr ket evê gûyê kewek nimûne me hegirtî ku lêk ku barê lêkzivrîna xwe biguherîtin. Yan jî me heman nimûne hesba girme ve Bo her gûyek me hey ya rawestiya ye. Yan ev gûye her dê hewl det mînît ya rawestiyay heke çi zebrêt derekî yan çi hêzê derekî kartekirine ser neke dê her hewl det mînît ya rawestiyay ku barê xwe neguherîn. Lewa dê bêjît wextê te hêz kar îne ku dê gûyek gûye meten lêk zivrînî ew dê bergiriya wê hêza te ket. Ev dibê navê zebrê bar bare neguherînê. Û zebrê bare neguherînê yek wê yek zebrê bare neguherînê zebrê bare bar neguherînê Hêmaya wê Hêmaya wê ay. Hêmaya wê ev he ay. Hêma zebrê bar barê neguherîne. Yeka pîvana wê sistemê dewletê da. Yeka pîvana zebrê bar neguherînê sistemê dewletê da. Dibîte kîlogram metr du car. Kîlogram metr du car ev e yeka pîvana zebrê bar neguherîne ye. Dihên me hinde têbînê ten ser vî babetî de biheke rihon ken va têbîniya. Ê dersê çûyî ev dersa berî vege wana berî vega vê me hebû tê de lêk me hebû tê de livîn xîndkarê berêz me ya hey livînek dibêne livîna olûs livîna olûs bîte livîna cihguhor û bîte livîna lêk zivirînê. Ev her du cûrê livîn heke pêk vebin dibê livîna vî tenî livîneka aloz e. Dihê buha pitir digel nimûna berfirehtir ser axivîn. Û em zanin jî ji bîr neke demê te me hinde ten hebin bes te hesîn neb te hesîn bît. Tehsîn yanî girêlbûn e. Yan efû yanî tehsîn yanî lêkxişandin me nîne hêza lêkxişandinê. Îden ten demê tehsin manê hêza lêkxişandinê me nîne dibînîn hemî bi heman lezdan çûn. Lê bi hebûna lêkxişandinê ten girêl dibin. Wextê girêl dibin ev tene bi heman lezdan na livin. Êk dê berî êkê livîtin. Ev e ji dibêjin ji babetê derse çêbû ji ber kêmiya demî ez neşiyam hemî bi hewa şirû vekim. Di hind qutabê hêja ez ser bendbûna zebrî. Helbet zebir zebrê barna guhurînê ay zebrê bar ne guhurînê ay hêmoyê aye bende ser çend hûkara bende li ser çend hûkara êk bariste bariste yan jî bişê barista tenî du şêwê tenî sê çawaniya çawaniya dabeşbûna baristê li dor tewerê lêk zivirîne. Çawaniya dabeş bûna baristê li dûr tewerê lêk zivirîne. Do bi hewa bi hesê xal rihun keyin heke bişên wênegirê me yê berêz şêd bûn bêxîte vî xiştey do bişên pitir bi qutabiyet xwe berêz şirû vekem. Hêjayê berêz. Hê baristeyî. Taban baristeyî berî ez bihên baristeyî jî ma çêkem şêweke giştî qutabiyên berêz şêweke giştî Zebir şêwekê giştî yeksan e êm ar du car. Êm bariste ye. Êm bariste ye û ar nîv tîre ye. Nikeştên bêjim ev e êm baristeyî bariste û ar nîv tîre. Helbet li dî vê yasa ev me got şêwekê giştî. Helbet çend baristeyî pitir bît dibînî zebrê barina guhurînê pitir e. Nîv têre çend mestir bît zebrê barina guhurînê pitir e. Çimkî digel du cara vê zêde dibît û digel baristê jî zêde dibît. Vêca dihêne va her sê xala baristeyî me bi hewa rihûn kir. Dihêne şêwê tenî. Xîndkarê berêz her sekin eve çend şêweyên kêt vêre da. Eve meselen tenî laske, eve xeleke yan teqalke, eve gûye, ev he şîşkiyê asin ye. Sekî her şêwekî ji va şêwa, her şêwekî ji va şêwa zebrê xwe yê taybetê heye. Eve ramana şêweyê de. Dihên sê, çawaniya dabeşbûna baristê li dor tewerê lêkzivirînê. Xîndkarê hêja dibîn eve jî gûye û eve jî gûye. Bes eger em seh kerin ev goya serî ya tijî ye, ev goya binî ya xalî ye. Îran mana wê çi ye? Mana wê pitiriya barista goya xalî ya ser tîvilkê wê an dîrî tewerê lêkzivirînê ya hatiye komkirin. Lewma dê bînîn zebrê barina guherîna wê dê çawa bît? Dê mestir bî zebrê barina guherîna goya tijî ku baristê wê ya hatiye dabeşkirin ser hemî qebara goyê li dûr tewerê lêkzivirînê. Û her wesa bû şîşkî yan jî mesela me hebî divêrê tenî laskek yan lûlekek ça tijî bît ça xalî bît. Ev e ser ev e ser eku bêje rohûkirine der çawaniya dabeşbûnê li ya baristê li dûr tewerê lêk zivirînê. Dê hên me li vêrê min bi hewa behsê min bi hewa behsê livînê kir. Fekê me hey livînek bênê livîna aloz. Livîna aloz pêk têt ji du livîna. Elîf bîte livîna cih guhur. Û ba livîna livîna lêk zivirînê lêk zivirînê. Ji ber ku me du curek livîna heyn hinde ji di dema me ji hebin demê ev tene lêk zivirît ka çi curê livîne lewma dema hinde me ji hebin ka aya kengî ev livîne di barê hevsengbûnê de ne yan jî di barê hevsengbûnê de nînin. Me mercê teniyet hevsengbûnê. Merc hevseng bûnê. Me du mercê serekê teyn êk hevsengbûna ya cih guhor hevsengbûna ya cih guhor. Hevsengbûna cih guhor yanî lazim e tu hebît zebr hêzê berencam yê ser tewerê eksê yeksan bibin sifir û herwesa hêzê berencam yê ser tewerê wayê lazim e yeksan bibin sifirê. Yanî hindî hêzek te hebît ser tewerê eksê heke ten di barê hevsengbûnê de bît pêtiviya hêzê ser tewerê eksê yeksan bi sifir û yên ser tewerê wayê jî yeksan bi sifir. Wexta em hêza digirîn xîndkarê berêz. Ji bîr neke lazim e aristê vê hêzê berçav vegirî. Ev hêzên ku bo layê te yê rastê bin yan bo rojhelatê bin hemî gava dikeyne çi? Pozatîf. Ev hêzên ku bo layê te yê çepê bin yan beref roj avayê bin hemî gava dihegirîn Negatîv. Her wesa nisbet FY, çimkî hêz birek aristedar e. Ev hêzên berev tewerê Y yê pozatîv an berev silal dikeyne pozatîv û ev hêzên ku bo xarê bin yan jî başûrî bin dikeyne negatîv. Û ev hebû bakurî me gotî yan bo layê serî ve dikeyne pozatîv. Ev e mercê êkê hevsengbûnê bû. Di hêne mercê duyê hevsengbûnê, hevsengbûna lêk zivrînê. Lêk zivrînê. Di wêrê de lazim e berencamê zebra, berencamê zebra yeksan bibît sifir. Yani hindî zebrek te heye yeksan bibît sifir. Li vêrê cara ku dî demê em zebra barê hevsengbûnê dikeyne sifir, lazim e em ji bîr nekeyn, em çi digel we girîn? Nîşana zebrî, Aye ev zebre di gel mîlî tête lêkzivirîn yan berovajiya mîlî tête lêkzivirîn. Heger berovajiya mîlî bihête lêkzivirîn, îtiyadî zebrê dikeyne mûceb, heke ev zebre di gel mîlî bihête zivirîn, dikeyne salib. Îdan ez şên vê dibêjim ber berçav wergirtina an jî di gel berçav wergirtina arastên hêza. Ev he digel berçav wergirtina nîşana yan jî arasteyê zebrî. Min biha ruhû kir jî Gel mîlî dike me negatîf, bervaja mîlî dike me pozatîf. Ev e nisbet li vîna aloz bû, ew ê ji dê hewce bînê bû şirovekirina pisyara. Dihêm ev gelî xîndkarê berêz, dihêm ev zivrim ev babetê zebrê barneguhrînê û çawaniya dabeşbûna barisê li dûr tewerê lêkzivrînê. Bo nimûne, heke mesela mesela dibînî te du gûyê teyn, êk yo tijî, êk yo xilûle. Xilûle mana wê nîvekoyê xalî ye, bes tîvilkê wê barisê li ser. Yo tijî, ez şême te nimûne wekî gûya bolingê, wekî gûya bilyardê, ev e tijî ne. Yo xilûle, ez şêm bêjim her gûya ku teqrîben hewa ji te nav da, yanî gûya tênsê bît, Gûya selê bît ya sebetê, gûya pey bît ya qedemê. Ev gûya sebetê, gûya pey, gûya tênsê, em şên bo hesêb keyn gûyê xilûle ji ber ku nîvekê tu wat xalî ne. Lê ya bilyardê û ya bolingê me got ke nîvekê de tijî ne, em şên keyne gûyên tijî. Me ev heta du gûy hebin, ev her du gûye. Heman baliste hebin û heman nîftîre hebin û di heman dem de em wal sernişîviyekî berdeyn dê kîj gû berî gehîte erdî. Sehkê li vêrê demê ev pisyarê tu sobde tên xîndkarê hêja lazime tu têbînê bikey aya ev nişîviyê xilûle yê lêxişandin tê de heye yan tê de nîne. Heke lêxişandin tê de nebît manê tehsîn e. Heke lêxişandin tê de hebît mana wê girêlbûn e. Îden heke tehsîn bît dê bînî ev her du gû ye wekî me bo hewa serinc pê de berî bi hinekê di her du gûy dê bi heman dem de gehine binê nişîvî. Lê heke girêlbûn bît dê bînîn ev gûya eva tijî dê berî gehîte binî ji ber ku zebrê barneguherîna wê ya çawa ya gûya tijî ê kêmtir e ji zebrê barneguherîna gûya eva ê xalî an eva xilûl e. Îden zebrê barneguherîna gûya tijî me gotî kêmtir e ji zebrê barneguherîna gûya xalî. Nimûne kodî. Nimûne. Gûyeka tijî tijî û lûlekeka tijî û lûlekeka xalî bi heman wan jî li heman dem li ser rûyekê xar yanî xwîl xar yanî xwîl û heman xalî li heman dem li ser rûyekê xar xwîl ku heman bariste û nîv tîre hene. Girêl bûn. Hê girêl bûn. Wextê min got girêl bûn yanî tehsîn nîne. Yanî bê tehsîn. Bê tehsîn. Kîş gûy Kîş kîşwan Kîşij van her sê tena dê berî gehît. Dê berî gehîte dê berî gehîte Binê roy. Binê roy. Helbet berî berî bikejî min gote got. Dê bînîn goya tijî dê berî îdem bersiv dê şên bêjîn. Goya tijî dê berî gehît. Û li dîv de goya û dîv de lûleka lûleka tijî û li dîv de lûleka xalî. Ji ber ku Çinku an ji ber ku zebrê barneguhurînê zebrê barneguhurînê yê goya tijî yê goya tijî kêmtir e ji her her du tenên dî. Her du tenên dî kişkin Bînerê hêja yanî lûleka tijê û lûleka xalî. Nûke heman pisyar bû te hat. Heman pisyar. Bes li vêrê me çi got? Me gotî têne bariste û nîv tîre hene bedel ez bêjim girêl bûn. Ez çi bêjim vê carê? Bêjim tehsîn. Bêjim tehsîn. Barisan nîv tîre hene tehsîn. Wextê me got tehsîn mana wê bê girêl bûne. Bê bê girêl bûn. Bê girêl bûn madem tehsin mana wê lê kişandin me nîne. Lewê tehsin. Vê gavê hemû pisyar bes min ev hedu peyve min ev peyve guhrîj min ji girêl bûnê kire tehsîn. Îden demê tehsîn dê berse çi lê hêt? Dibêjin her sê pêkve, her sê ten bin her sê ten yanî goya tijî û lûleka tijî û lûleka xalî her sê ten pêkve dê gehne binê rûy binê rûyê xwîl. Ev e sake çend ferqa hey heman pisyare bes kelîmekê çend bersiv guhart. Cara ku dî tabêt hêja dê heyn ev e he ser zer. Cara ku dê zivrî nev mercên hevseng bûnê. Kutabên hêja me got me du cûrêt livînê teyn. Ya cihguhor û ya lêkzivirînê. Heker hat û çû, hevsengbûn ya cihguhor me hebû, çêbû û hevsengbûna lêkzivirînê wê govê dibîte ten, dibîte di barê hevsengbûya bûna temam de. Yanî. Demê hevs an tu şê bêjî ten dem barê hevsengbûna temam da bît ten dê di barê Hevseng bûna temam da bît demê her du demê her du mercet hevseng bû demê hevseng bûna cuhguhor û ji demê Berencamê, tu şê vî şiklî binivîsî, demê berencamê hêzên kartêker bibine sifir. Bibine sifir. Û berencamê zebra bibine ew jî sifir. Îden gel her du berencamên hêzên kartêker yanî eksewiyê tewayê bûne sifir û berencamê zebrî jî bû sifir, manewê di ev tene di barê hevsengbûna timam de bît. Lê heger lê eger berencamê Hêza bû sifir, bû sifir careka dî. Ber encamê hêza bi tune bû sifir, ten dê di barê hevsengbûna cih guhor Dabît û lê eger berencamê hêz zebra vê carê zebra vêrê heqê hêz sifir bît hevseng bûn ya çi bît dê hevseng bûn ya cihguhur bît lê eger berencamê zebra bû sifir bû sifir. Hevsengbûn dê ya lêk. Zivirînê bît. Yan tu çê dibêjî dê di barê hevsengbûna lêk zivirînê de bîtin. Ev e jî mercê di hevsengbûnê ne kengî îden di vê lê dê ya lêk zivirînê bît heke zebir bin wêre he dê hevsengbûna cihguhor bît heke hêz bin. Di hêndu ke bi hewa nimûnekê şirove kem yan jî pisyarekê dê bi hewa çêkem. Li vêrê careka dî gelî qutabiya, di careka dî vêrê bîra te bîn me tiştekî dî giring. Li vêrê min got eve yasa giştî bû zebrî ye. Lê heke me hevîn mesela goya ku tijî dê bînî jimarek hate vêrê. Goya ku xilûle jimarek hate vêrê. Lûlekek bî jimarek hate vê. Ser lûlekê an ser wî tenî dimînî û li ser kanê aye ev tene yê xilûle ye yan jî yê tijî ye. Dê jimarek li vêrê hête zêdekirin. Bo nimûne mesela heke me goya tijî hebît dibîn vê dikeyne dû li ser pêncê. Heke me goyeke xilûle hebît dikeyne dû li ser siyê. Wan heke me teqalgek hebît ya tijî, teqalgeka tijî yan çirçîkek me hebît yan naûrek me hebît dibînî me li vêrê dana êk ser dû heker ya tijî bît. Heker ya tijî nebît gelî xwîndkara hema dê yasa vî şêwey bûte mînîtin. Û her wesa şîşkê asinî şîşkî jî wekî min xişte nişehaday wê jî zebrê xwe yê hey yê bar neguhurînê dê ji xiştey bi xwe dê sehkê xiştey dê dê zanî min bo her min ket rehon kir. Dê hêm nuhu bo hewe çime biraberkirina dû bû ba bo hewe pisyara êkê şûyê dê şirû vekim. Ji bîr neke çend boriste pitir bît, çend zebrê barneguhurînê mezintir e. Çend we şên bêjme te jî xutabiyê hêja zebrê barê neguhurînê teqrîben berovajî digel lezatiye. Çend zebrê barê neguhurînê mezintir bît, çend lezatiya tenî dê kêmtir bît. Û dê çend lêkzivrîna wî jî taban dê kêmtir bît yan dê hêdîtir bît. Zebrê barna guhurînê xutabî hêja me got hê çend tu barisê te çend ji tewarê lêkzivrînê bi dîr kevît dê bînî çend zebrê barna guhurînê çi lê têt zêdetir lê têt yan lêkzivrîn me got çi lê dibît hêdî dibît yanî lezatî hêdî dibîtin an kêm vedibîtin. Dê me biraberkirina dû bûba. Beraberkirina dû bûba. Beraberkirina dû bûba çi dibêjte me? Pisyara êkê. Pisyara êkê. Pirek dirêj ya wê me ya hey pirek dirêj ya wê 20.0 metre 20.0 metr û kêşa wê û kêşa wê kêşa pirê 4.00 lêkdanî 10 tuan 5 Newton 5 Newton li ser du dinge hatiye ragirtin li ser du dinga hatiye ragirtin. Hatiye ragirtin. Ku her êkî ji wan her êkî ji wan sê metra 3.00 metra ji serekê pirê ji serekê. Pire yê duyî re. Yê duyî re. Eger trombêlek eger trombêlek kêşa wê kêşa wê 1.9 lêkdanî 10 توان 4 نیوتن بیت. 10 توان 4 نیوتن بیت. Li dûriya li dûriyatiya 8.00 metr ji serekî ji serekê pirê bihête rawestandin. Rawestandin. Ew hêz çend e? Ew hêz çend e? Ewa her dingek her dingek bi cih diînît. Li vêrê xîntkarê berêz me nimûna Psiyarekê ji beraberkirina du bû me hey bête me pirek. Dirêjiya wê 20 metre û kêşa wê 4 lêkdanê 10 ton 5 newton e. Li ser du dinga hatiye ragirtin ku her yekî ji wan 3 metra ji serekê pirê yê dûr e. Eger trombêlek kêşa wê 1.9 lêkdanê 10 ton 4 newton bît li dûratiya 8 metra ji serekê pirê bihête rawestandin. Ew hêz çend e ew her dingek bi cih înît. Helbet vêrê pir pirê dihête wa tenên rêk yan êk dest. Ji ber ku pirê dê êk dest bît ya rêk bît em dê şên kêşa pirê danîne nava rasta pirê de. Heke em bihên dê bînîn diyarêt me me li vêrê ça hey me li vêrê ez şên bêjim êl yeksan e 20.0 metr. Ev dirêja pirê. Û mina hey kêşa pirê. Ez di kêşa pirê ke me çi FG pir. Yani FG ya pirê. Ez şem ke me FG ek, FG du. Min dikere FG ya pirê. Da hête ev zanîn. FG ya pirê min çend heye? Kêşa vê pirê 4.00 lêkdanî 10 tuan 5 Newton e. Li ser du dinga hatiye ragirtin ku her yek ji wan sê metre ji serekê pirê wê dîr e. Eger trimbêlek îde min vêre kêşa trimbêlê jî heye. F G hêma me gotiya kêşe F G ya trimbêlê. Ya trimbêlê çend e? Yeksan e 1.9 lêkdanî 10 tuan 4 Newton. Û li çi û li dûratiya 8 metra serê pirê bi hêta rawestandin. Ew hêz çend e? Îden nediyarê min berêzan nediyarê min ew hêz çend e? Ew hêz çend e? Ew her dingek bi cih dînît. Îden li vêrê ez şêm keme hêz û ez şêm keme êf û ez şêm her hêmayeke danim. Bes li vêrê ya ciwantir Madem ev dinge dê xwe li ber ragirin, ez hêma ar cih înim ar êk min divêt bînme der û her wesa min divêt ar du bînme derê. Me'na wê min ar êk divêt û me'na wê min ar du divêt. Dihêm çi kem? Dê piregê çêkem, ev e pirê. Ev e pirê ye. Ev e serekê pirê, ev e serê diyê pirê. Ev pirê ye. Dirêja pirê 20.0 metre. Îne serî bû serî dibîte 20.0 metre. Me du ragirê teyn. Ev e he ragirek û ev e he jî ragirek. Îden ev e he ragirê êkê ragirê ez şevê bikeme ragirê Mesela ev he ragirê êkê, ev e ragirê duyê. Ez şevê bikeme ragirê êkê, ev bikeme ragirê duyê. Ev e bila ragirê êkê bît. Ev e he ragirê duyê. Her mî şikla direste mirov biketin. Ev ragire çend dîrin ji her serekî ev e ji vêre heta vêre 3.00 metre. Û ji vî serî jî ev ragire çendê dîre? Her careka dî 3.00 metre ya ji her serekî dîre. Şinî trimbêlek me ya hey ev trimbêle kêşa wê çend e ya trimbêlê? Trimbêle kêşa wê 1.9 Yê li dûratiya 8 metra ser pirê rawistiyaye. Îne ev dê hesêb bikem, dê bêjim ev hej vêrê heta vêrê 8 metre. 8.00 metre. Trimbêleka ser vê pirê rawistiyaye ib vê dîratiyê. Dê kêşa trimbêlê bû kêrê bît gelî qutabiya. Di kêşa trimbêlê bû xwarê bît hemî gava aristê kêşa tenî hemî gava bû çûyik yan çeqê erdîye. Îden ez bikeme F, G ya çi ya trimbêlê. Çenda dîre? 8 metra ji serekî ya dîre. 8 metra ji serekî ya dîre. Yani ji vêrê bû vêrê ye. Ev ji vêrê bû vêrê ye. Ev he ji vêrê bû vêrê ye. Ev hej vêrê bû vêrê ye. Me gotî ji ber ku pirê ya rêk e yanî êk dest e lewma di nava rasta pirê kêşa wê ket vêrê nava rasta pirê dibîte çwîka endazî ya pirê. Me got em çwîka endazî heke tenê rêk bît em dikêne çi? Dikêne çwîka bariste. Lewma di kêşa tirumbêlê efû kêşa pirê dê xûl nava rasta pirê bît. Îran ke ji vî serî heta vî serî 20 bît, mana wê dê ji vêrê heta vêrê 10 metr bît û li vêrê jî heta vêrê tabi hêja de çi bît her dê 10 metr bît. Her dê 10 metr bît. Îdan ev e nava rasta wê ye di kêşa trombêlê înem çend e? 4 lêkdanî FG dike me ya pirê. FG ya pirê ku bîte ça yeksane 4.00 lêkdanî 10 tuan 5 Newton. Û ya trombêlê çend bû? Eva ya pirê. Ya trombêlê me ya hey li vê eşê bijîm yeksane 1.9 lêkdanî 10 tuan 4 Newton. Pisyara me bi vî rengî hate şirûvekirin. Resmê wê. Dê hên bo şirûvekirina pisyarên zebrî xîndkarê berêz ji bîr nekey demê em pisyarê zebrî hel keyn. Nûkeyeke bi seh keynê ev pere ya di barê hevsengbûnê de. Ev pere di barê hevsengbûnê de ji ber kêmiya demî ku demê me nema bû vê wanê heke Xwedê hez ke tu wan dî fira dê bi hewa vê pisyarê şirû vekem û temam kem. Xwedê digel habît.